Siyasetmedarê Kurd Ahmet Turk dibêje em di pêvajoya dîrokî de ne. Rojavayê Kurdistanê jî xeta sor e. Dibêje li şûna Heyet Tehrîr Şam bibe cîranê Tirkiyê bila Kurd bibin qet qiyamet ranabe. Ahmet Turk di konferansekê de axiviye dibêje siyaseta demokratîk roj bi roj berfireh dibe, mijarên navxweyî jî ji yên aîdeolojîk cudatir in. Ew vê pêvajoyê bi sebr û baldariyeke mezin dişopînin. Ew bawer dikin ku gehiştina Komara Demokratîk dê bi hewlên wan pêk bê. Ahmet Turk dibêje Kurdan li Rojavayê Kurdistanê ji bo ewlekariya xwe çek hilgirtine divê partiyên siyasiyên li çar parçeyên Kurdistanê li Kurdên Rojavayê Kurdistanê xwedî derkevin. Na bi taybetî Tirkiye dixwazin ku Kurd çekan deynin. Baş e. Dê kî ewlehiya gelê wê derê biparêze? Polîsê HTŞ'ê tune, leşkerên HTŞ'ê tune, hêzeke HTŞ'ê tune. Dê kî ewlehiya gel biparêze? Ji vêya jî wêdetir, li şûna ku HTŞ'ê bibe cîranê Tirkiyê, bila Kurd bibin cîranê Tirkiyê. Ma dê qiyamet rabe. Evet, bu sorunlarla karşı karşıyayız. Erê em bi pirsgirêkan re rûbirû ne, ji bo ku em bikaribin van pirsgirêkan çareser bikin, divê em ji vê derê hemû bang bikin û bibêjin ku Sûriye ji bo Kurdan xeta sor e.